navê min Fîdane. Ev da de salî me. Ez zarokek ji Efrînê me. Û me hîro helbest çêkirin me. Û hîr ez lengkirinî xebikim em ji Efrînê derketin ji ber ku Erdogan pir zarok qetil kirin. Em hatin şeba ji ber ku zarok qetil kirin. Em hatin şeba me hîro me zarok me sozî tu firdevze kirin. Me komîn vekirin, me dibistan vekirin. Em Efrînê gidin ava kirin li vidarê. Em kurd kirda her em ke Efrînê gidin ava bikin. Ji ber ku em bi fikra ramek zarok abû mezin bûne. Ez ê helbestî xwe bibêjim. Bi navalî nû qêrîn ji Efrînê xwe derketin. Heftî du teyare derkesin Efrînê min ya delal. Efrîn tu nabe ya Erdogan. Bila Erdogan nede ber çavê xwe yê xayîn. Gel bi qêrîna dayîka be, bi nalînan zarûka be, bi xwîna şehîdê min vegerin Efrînê xwe. Bi xwîna şehîdê min vegerin Efrînê xwe yê delal. Efrînê min, bila mirin balê ne ew dîtine be. Efrînê min tu warê kurda ye. Her dareke bê yepeke yepe ji rizgar bibe. Efrînê min, tu bi her dewletekî dike. Bila Erdogan nebêje ez Efrînê bibim. Kurd tuneyî bikim. Kurd tuneyî nabe. Kurd fikre remanî serûk ap we. Efrînê min, Efrînê min. Helbestek jî ser vegerîne Efrînê ez kibêjim. Efrînê min, ve em hatin. Çavê xwe veke, serê xwe rake, ve zarokê te hatin. Careke din zarokê rûşava di dilê xwe ke. Min sûz dabû te ez ê vegerim. Efrînê xwe tu carî berdestanê lim. Ji bo Efrînê xwe sêwînê lim. Di xewna xwe de dibînim. Weke şehîdê vîste û barîna xerîb Efrîn dihat parastin. Em jî wek zarok sûz dibin şehîdê xwe. Her dewletek nikare Efrînê min di bazareke. Tu carî Efrînê min bazar nabe. Ey dewlet û çavê xwe veke, baş bimeysîne. Ev der Efrînê, gelo ber xudaniyê ye. Di Efrînê de şêr û piling mezin bûne. Efrîn me sûz dabû te vegerê. Bi ala kesk û sûr û zer. Her şev ez bi nalîna şehîdê xwe dihesîm. Tu carî nelim şehîdê me bi nale. Şehîdê me dengekî ban dikin ka Efrîn. Em jî dengekî ban dikin Efrînê te hat. Me çeke şehîdê erdê nihişt. Ey dewlet nû bibîsin dengekî zarokê Efrîn vegerî. Ey şehîd a zarokê te hatin ceşna te pîrûz kin. Gûra we bi xwîna xwe av bidin. Ala kesk û sûr û zeriyê yepe ji yepeke li ber te dînin. Çawa îro me Efrînê xwe dî, şehîdê xwe dî, em ê serûkê xwe jî ti zîndanê derxînin. Erdogan çavê xwe veke baş bimezîne. Em zarok çi dikin? Careke din gelê me erdê ezman dihesîne. Ez ê her tim bêjim Efrînê min hat, Efrînê min hat. Bêjî ber xudana Efrînê, bêjî ber xudana Efrînê. Ez dibêjim Efrînê vegere, em ê bizivin Efrînê. Ez ê helbestekî ser hevalê rûşa dibêjim. Ey Efrînê min, ey cihê dîroka pekrewanan, cihê zarokê şehîda, dayîkê şehîda. Ey Erdogan, mebêje zarokê şehîda, hevjînên şehîda li ber dîwara bimîne. Ji ber ku şervanê me heye niha çalakiyan di Efrînê de dike. Ji bo Efrînê biser bixe. Li Efrînê her tim ber xudanî ye. Ey hevalê rûşhat, tu kulîlka Kurd û Kurdistanê ye. Ey hevalê rûşhat, tu careçekê te li erdê namîne. Ey Erdogan, her dewletek dibêje. Weke hevalê rûşhat û avêstan barînan ji bîr bike. Lê gelê Kurd tu carê şehîdê bajarê xwe ji bîr nake. Ey gurê ehmeq, ma tu nizanî ev der Efrînê, ev der berxudanî ye. Ma tu nizanî zarokê Efrînê cihê şehîda bi xwîna xwe av bide. Ma tu nizanî zarokê rûşhat û avêstan bi gulabin teyara bin ser dilê te bin. Ey Erdogan, şeref sistê wê de min li ber zaroka ku da birevî. Em zarok em ê Efrînê rizgar bikin. Em ê gûra şehîda bi xwîna xwe av bidin. Her dem em hene çeke şehîdê rûşhat û avêstan û gelek şehîdê Efrînê li erdê namîne. Namire, namire, şehîd rûşhat namire. Efrînan birîndare lele dayê, ji dilda kerdîna lele dayê. Efrînan birîndare lele dayê, ji dilda kerdîna lele dayê. Efrînan bû şengale risale dayê. Em hatin Efrînê min, eşqa min tuye tuye. Em yekin Efrînê min, Efrînê min tuye tuye. Dijminê nagemare lele dayê, vê wijdan û îmanê lele dayê. Dijminê nagemare lele dayê,
Parkernana kurdane di sale daye. Parkernana kurdane di sale daye. Ama gizalı ki afine, hevi ama hayi kuan bizzefrene afine, ama bizzefrene, beji bar kudan afine, beji bar kudan afine.